Di dema êrîşa Îsraîlê ya li ser balafirgeha navborî ya Idlibê temaşevanê hêja leşkerên Tirk li wir bûn. Ew leşker dibêje divê Îsraîl zanibe ku ev der Sûrî ye. Her wiha êrîşê weke êrîşa li ser Tirkiyê bi nav dike û got, Ji bo em bêjin Îsraîlê êrîşî me dike, ma ille li Stenbolê bixe. Û lê zêde dibike dibêje niha parastina Sûriyê di destê Tirkiyê de ye. Çapemeniya Tirkiyê jî piştrast kir ku di dema êrîşê de hêzên wan li wir bûn. Li gorî çapemeniya Tirkiyê balafirên Ebû Zehûr ya di yan jî balafirgeha Ebû Zehûr ya di şerê navxweyî de ziyan dîtibû demeke dirêj nehatibû bikaranîn. Tirkiyê êdî karê nûkirina balafirgehê li ser xwe girtibû û şandeyek leşkerî ya Tirk di 17 Tebaxê de ji bo çeksazkirinê û nûkirinê li wir bi cî kiribû. Çend saetê piştî derketina leşkeran di saetên destpêkê de yê 18 Tebaxê de balafirên Îsraîlê balafirgeha navborî bombebaran kir. Di êrîşê de rêgeha balafirgehê, avahî û deboya cihê kar hatin armancgirtin. Li ser vê êrîşê leşkerên Tirk ku di wê demê de li balafirgehê bû bi awayekî rasterast dibêje ku Îsraîlê êrîşî wan kiriye û bi vî rengî êdî Sûriye jî dihesibîne xaka Sûriyê, xaka Tirkiyê. Vurulduk. Dün gece İsrail tarafından vurulduk. Bunun şakası makası yok. Burası Suriye. Tamam mı? Burası Yunanistan değil. Burada kim var? Burada Türk askeri var. Burada Suriye askeri var. Burada ümmetin ordusu var. İsrail açıkça bizi vurdu. Bunu anlayın artık. Bu bir şey değildi. Bu bir şaka, fake bir şey değildi. Ciddi olarak bizi vurdu. Hava üssümüzü vurdu. Burada Türk askerinin varlığını görüp zaten aylardır bizi dronlarla seyrediyor. Oradaki Ebu Zuhur hava üssünü vurdu. Niye? Oradaki Türk varlığı gelişmesin diye. Bizzat bizi vurdu. İstanbul'u mu vurması lazım daha? Lan Yunanistan mı burası? Diyorsunuz ki ne yapalım sınır dışı. Lan oğlum Suriye'nin bütün güvenliğini her şeyini biz sağlamıyor muyuz? Biz.